Birêz Newzad Hacî berpirsê proseya dabeşkirina zeviyan li Serokatiya Bajarvaniya Zaxo payekê rastexwe di gel me de bû. Birêz Newzad gelek spas ku hûn di gel me de ne. 2000 nav zêdetir jî hatîne. Nûke xelk çaverê hindê ne. Ew naveyê dikê ne. Kengî dê ew proseya dest pê bikit ku navê wan a bêne diyarkirin, bêyî ku xelk bên û biçin û serdan bikin û pisyar û peywendiya bikin. Belê, her ji bo her cêbecêkirina biryara Rêzdar Mesûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê, her fetreyekê ew formê safî dibin li Wezareta Şarewanî û Geşt û Gozar em çend îne nûke formê li Serokatiya Şarewanî ya Zaxo geştine 9988 forma. Û em yê kar li ser dikin înşeallah vabartina wan format ête kirin. Her gaveka xilas bîn Xwedê hez kitin dê hûrbîniya wan ête kirin û dê êne wek dibêjin îlan kirin. Lê kengî êne ragihandin? Xwedê ragihandina wê lazim e bêne hûrbînî kirin, mifadariya wan a bêne diyar kirin ka aya mifadar e yan ne. Piştî hingê. Hûrbînî lazim e ev navê man jî hemî bigehin. Nûke me serperiştê Îdara Serbexwe ya Zaxo Berêz Guhdar Şêxo lijneyek pêk înatiye û Serokatiya Şarewaniya Zaxo digel Tapowa Zaxo, digel Textîta Zaxo, digel Geşt û Goza Kiştûkala Zaxo Lijne hatiye pêkînan, cenabî bi xwe jî rastexwe serperiştiyê û vê lijnê dikitin. Kar ples yê birêve çitin û vavartin û navoyê ête kirin. Her gove ku me ew nove vavartin ku ew ê di xelkê Zaxo hemî me dane layekê înşallah. Dê piştî hingî hûrbîniyê ête kirin. Piştî hûrbînî înşallah dê êne ragihandin jî. Baş e ez behsê taybetî jî proseya giştî ya dabeşkirina parça erda bikim. Li îdareya serbexwe Zaxo çend bîn ew formê hatîne tijî kirin, pêşbînî ne heta yanê di vê qonaxê de çend nav dîsa bêne vegerandin. 9988 nav nûke hatîne. Çendê dî pêşbînî nebên? Em pêşbîniya heta 2000 2000 heta 3000 dî dikin bên ve. Çunkî pitiriya wezaretan yê geştîn me. Tenê Wezareta Pêşmerge hindek mayne. Formê wana nûker li Wezareta Şarewanî û Geşt û Gozar kar yê li ser dikin. Înşeallah ew jî gava vavartina wan domahîk bêtin dê êne bajêrvaniyê. Her wisa em jî wek Serokatiya Bajêrvaniya Zaxo nûkeyê kar li ser dikin. Heta ew formê dî jî bigehine me em dê vana înşeallah safî kin li dev xwe vavartina wan xilas kin. Û wextekê nêzîk de jî înşeallah em bişên wan parçe zeviya dabeş bikin. Baş e ji bilî van 2000 di vê carê ev ê berî nûke hatîn navên wan a hatîne ragihandin em zanim. Parçe erdên xwe hemiya wergirtîne ew navçeyên çinkî berî nûke jî dihate gotin. Heta xizmetguzarî bi wan navçeya cade û rêkên wê neyêne diristkirin rêk bi xelkî nayête dana ku xaniyê xwe bi xwe di nav erdê xwe de ava bikin. Qonaxa berî nûke 4747 parçe zevî me dabeş kirin li kertê Kernê li Zaxo. Ew qonax bi domahî ket û me dest bi yanî kitabê wan û nivîsarê wan jî me hemî rewane kirine bo tap wê yanî kêmek yê mayîn dê ew jî înşallah heftiya bêtin hemî nivîsar dê bi domahîk ên her yanî di vê mawê kurt de me nêzîkî 5000 nivîsara rewaneyî tap wê kirin. Înşallah ser ser raspordên Berêz Guhdar Şêx û Serpereştê Îdara Serbexwe ya Zaxo divêt xizmetguzariyên destpêkî dê gehine kertê kernê ew ê me tobeş kirî xwe diheskitin. Wekî av û kehreb û vekirina cada û ku hewlatî bişên ew parça zeviyê xwe heçê wergirtî bişêtin ava bikitin. Yanî nûke çi kesek ew ji dê xilas çi kesekî heta eger parça erda xwe jî wergirt bit dest bi avakirinê nekirîne rêk pê nayê te dan heta xizmetguzarî biçin. Belê e. Baş e. Kengî dê xizmetguzarî bigehin? Ha nûkeya girîng ev e. Wê kertî. Hîviya xelkî nûke ew e zî xizmetguzarî bigehin. Tu jî êdî dilê wan a xweş ke bizanî dîv zanyariyên we hey kengî dê gehin? Dîv zanyariyê me heyn ku serperiştê îdarê çendîn cara gotiye. Em dê xizmetguzariyên destpêkî gehînin înşallah. Dîv zanyariyê me heyn lijneka pêkî nayîn ku wan şari'et wan jê derêxin wekî dibêjin tehdîd bikin wan şari'et wan û karî li ser hatiye kirin jî karekê destpêkê ser hatiye kirin. Înşallah wextek nêzîk de ew dê şari'et wan vebin. Wextê şari' vebîn hîngê dê av û kehrebê jî bi sanehê gehenê. Profîlê wan jî hatine çêkirin bi zanîna cerabe. Profîlê wan hatine çêkirin înşallah zîtirîn wext dê xizmetguzarî gehene wêrî. Teqrîben li wî kertî cihê çend parçe erda, çend xaniya dê hebit? Me teqrîben nêzîkî 6000 heta 7000 xaniya dê li wêrê yanî zanî çawa me pênc rast e 4747 parçe zevî hatine dabeşkirin belê Tewîzatê di gundiya jî ew jî teqrîben nêzîkî hezar qit'a li wêrê hatine dabeşkirin her heman kert. Û înşallah nêzîk şeş hezareka şeş û nîveka hosa. Eger wan şeş hezara em jê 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 derixînîn 3000 û 2000 dî jî em ser zêdekîn 5000 dî ew dê li kî veyê nedan ew parçe erde çi plan heye? Parça erdê yê evê nûke hatîn. Evê nûke hatîn gel qonaxa dihatî jî. Ev navê cidîd? Belê. A. Çor çor kert hatine amadekirin. 3500 donemêt erdî ne. Li çor kerta Xirabdar û Bakirma û Xêlex û Salko ne. Ev her çor kertê tenê jî ew jî dikevine pişt zankoa Zaxo. Kar ser berdewam e, her ew lijna Berêz Guhdar Şêx û Serpereştê Îdara Serbixwe Zaxo çêkirî ku ew xwe rastexwe pişt yanî çavdêriya wê lijnê dikitin. Karê bi lez bi rê ve diçitin. Edriyê hatiye etfa kirin û karê etfayê ser xilas bûye. Înşallah wextek nêzîk dê qereboyên xwedan milka, xwedan mafa dê dinê. Û em dê bi dest pêkin înşallah bi dabeşkirinê. Berêz Newzad ez babetekê dî ez behs bikim. Ev e zêdetir girêdayî peywendiya we digel aliyên din yên peywendîdarên avakirinê ye heta digel kertê taybet jî. Ew jî jimareyeke zêde ya xelkî êk def'e wisa parçe erdên xwe werbigirit dest bi avakirinê bikit. Pêtivî hindê ye mewadê avakirinê li ber dest hebit di bazara de. Vica ez Zaxo bi nimûne werbigirim. Heta çi rade hîndê hewl bidin. Hewlên xwe zêdetir bikin ji bo kontrolkirina bazarê. Ne xelk dest bi xaniyê avakirinê xwe bikit êdî mewad bifirit wekî li dev me dibêjin. Yê giran bi divê can eşêt bi xwe du du xurfka ava kit. Belê. Nisbet mewadî û girankirina mewadî wan a Berêz Qeymeqamê Qeza Zaxo mistemir çavdêriya bazarî û çavdêriya van tişta dikin gel Îdara Serbexwe ya Zaxo yanî girankirina keresta wan û lijneyê heyn rojane belkî hefteyê tiştên bêjime te du cara sê cara çavdêriya nirxê her keresteyekê dikir ku nabêt bête berzkirin, nabêt îstixlala xelkê bête kirin. Yanî evê çendê jê piştrast bin. Înşallah çi kereste û ew girin nabin ku eger parçe zevî jî bêne dabeşkirin û hemî pêk ve ava kin jî çi îşkal nîne înşallah. Yanî çi bargiranî jî ser kertê taybet jî dirust nabe ji wî dabînkirina keresteyên pêdiviyên avakirinê. Gelek gelek spas Barêz. Gironî înşallah çênabe. Barêz Newzad Hacî berpirsê proseya dabeşkirina zeviyan li Serokatiya Bajarvaniya Zaxo spas ku hîn gel me de bûn. Spas.